شاندەیە دەم پارتی یا ئیمرالیێ ji bo qanûna çarçoveyî were Meclisa Tirkiye lez daye hevdîtinên xwe. Şande piştî godoh bi cîgirê serokê giştî yê AKP Afgan Ala re û serokê koma Meclisê ya AKP Abdullah Guler civiya îro bi serokê MHP Devlet Behcelî re civiya. Ji aliyekî din ve hat gotin govê qanûna çarçoveyî di maha tîrmehê de were Meclisa Tirkiye û iddiayên govê qanûn ji bo meha cotmehê were bi paşxistin jî hat derewandin. Umudu yeşerteceğiz. Varlığımız bu umudu yeşertmenin. Pêvajiya Aştî û Civaka Demokratîk a ku 27 Sibata 2025 dest pê kir, heta niha yekalî dimeşe û ketî hefteyeke krîtîk. Her çend tekilî di navbera AKP û Dem Partî de berdewam dikin jî, pêşnûmeya qanûna çarçevê hîn negihîştiye her du partiyan jî. Di heman demê de hevdîtin bi İmraliyê re ev pêncî roje nayê kirin. Çavê hemû civaka Kurd li benda gavavêtineke şênber ya rayedarên devleta Tirkiye. Piştî ku hevdîtina 24 Gulanê de birêberê damezrîneriyê PKK Abdullah Öcalan re hatiye müzakere kirin û şûn ve hemû çav li benda yasaya çarçove ya ku divê hatiba meclisê. Değerli milletvekili arkadaşlarım, bildiğiniz gibi 28. dönem Türkiye Büyük Millet Ji bo ku pêvajiya heyî bi şeklekî rast bidome, şandeya Dem Partî ya İmralı hewldanên hevdîtinan dikin. Îro Pervîn Buldan û Mithat Sancar, endamên şandeya İmralı ya Dem Partî li Meclisa Neteweyî ya Mezin a Tirkiye bi serokê MHP Devlet Bahçelî re civiyan. Piştî civîna girtî ku bi qasî 40 deqeyan berdewam kir, tu daxuyanî nehatdayîn. Hevdîtina dawî ya şandeyê bi Devlet Bahçelî re di 12 Kanûna 2025 de pêk hatibû. Dîsa ji bo heman armancê şandeya İmralı ya Dem Partiyê Pervîn Buldan û Mithat Sancar, duh bi şev jî bi cîgirê serokê giştî AKP Efkan Ala û serokê koma Meclisê ya AKP Abdullah Güler re jî civiyan. Hat ragihandin ku rojeva hevdîtina şandeya İmralıyê û endamên AKP Efkan Ala û Abdullah Güler qanûna çarçoveyê bû. Dün Efkan Ala ile görüşme nasıl geçti? Bugün Teşekkürler arkadaşlar. bir açıklama olacak mı? dair bilgi vermeyeceğim. Sağ olun. Efendim başka görüşme olacak mı? Li gor Ajansa Mezopotamya ku xwedispêra çavkaniyekê Dem Partiyê eşkere kir ku qanûna çarçove di meha tîrmehê de pêşkêşî parlamentoyê were kirin û pabendbûna li ser vê mijarê hatiye zelal kirin. Dîsa heman çavkaniyê diyar kir ku Dem Partiyê îddiayên ku vê qanûna çarçoveya yasayî ji bo meha cotmehê bê talûqkirin jî derewand. Hêjayê bi birxistinê ye ku wê di 23 tîrmehê de Meclisa Tirkiye bikeve betlane werza havînê. Dem Partî di serî de raya giştî dixwaze ev qanûnberiya meclis bikeve betlanê were derxistin. aynı şekilde demokratik standartlarımızı yükseltmemiz açısından demokratik bir yeni meclis iş tüzüğü